Di bîstê meha dehan yê îsal de meha dehan ya borî ango pêş du mehan Rêveberiya Xweser ofîsên parastina zarokan damezrandine. Heşt ofîs li seranserî navçeyên Rêveberiya Xweser damezrandine. Heta niha hejmarek zarokên ku ji bo mebestên çekdarî çûbûn hatibûn birin vegerandine van ofîsan. Bi taybetî ofîsa Hesekê çalak e heta niha ku encaman dide ser karê xwe berdewam e. û encamên nû jî hene, hinek zarokên nû vedigerînin. Li ser vê mijarê û hûrgiliyên wê Xalid Cebir, Hevserokê Ofîsa Parastina Zarokan li Hesekê mîvanê me ye. Bi xêr re hatî Rûdaw birêz Xalid. Dixwazim ji te pirs bikim tiştî herî nû hûn hejmarek zarokên nû vedigerînine çend in, çawa ne rewşê wan? Ji kur in? Rastî mamoste yanî Ofîsa Parastina Zaroka di bîstê heyva deha de sala 2020 de hatibû damezrandin. Erê. Yanî em bêjin du meh vaye derbas bûye di ser tesîskirina ve Ofîsa Parastina Zaroka de. Heya niha me ji yanî zarokên ku berê xwe dabûn milê çekdarî, milê eskerî 10 zarok Yanî teviyê sibê wê radestî malbatê wan bibin, 10 zarok hatibûn vegerandin. Ofîsê we 10 zarok vegerandin? Rast e, Ofîsa Parastina Zaroka ya Hesekê dikarîbû 10 zarok vegerin malbat. Çend got yanî ev jî qenaetek li ba Rêveberiya Xweser e. Cihê taybetmendiya zaroka dibistanê wan e, malbat in dibistanê. Yanî ji bo wê jî wekî îradeyek xurt ji Rêveberiya Xweser ev ofîs hatin damezrandin. Bi tevahî heşt ofîs in, tevaya giştî neh ofîs in seranserî Rojhilat û Bakurê Sûriyê. Ev ofîs ne tenê ji Li kur û kur in? Kîjan bajar hene? Ji bo xelk dipirsê zanibe. Di herêma Cezîrê de Hesekê Qamişloyê, li li Kobanê, li Minbicê, li Reqê, li Şehbayê, li seranserî Bakurê Sûriyê bi tevahî heye. Ev ofîs ne tenê ji bona eskerkirina zaroka û rêbergirtina wê kar dike. Ji bo zarok jî berê xwe didin karên giran, karên milê sînaî yanî çaksaziyê ew ê. Ev jî him him wekî qanûnên parastina zaroka ku Rêveberiya Xweser derdixîne rê jî li ber tê girtin. Karê giran ku bi zaroka tê kirin rê li ber vê jî tê kirin. Mijarên cinsî ku li ser zaroka tê kirin rê li ber tê girtin. Şideta ku li ser zaroka çêdibe ew jî rê li ber tê girtin. Yanî em vê jî bêjin hin caran ji milê malbatê jî şidet tê kirin li ser zarokan. Yanî em karibin yanî di pêşerojê de. Baş e, haletên heta niha va dehê ku we vegerandî hûn çendan ji re digihînin. Çi halet ji bo mebestê çekdarî çûne, ji bo çi çûne yanî gor? Yanî rastî em vê bêjin hin zarok pirsgirêk hinek pirsgirêk in di nava malbata cî hene. Ew jî dihêlin ki bibe sedem û şerên li tevahiya seranserê Sûrî çêbûye tesîrek xwe mezin li psîkolojîka zaroka kiriye. Yanî di lêkolînê me de em vê jî dibînin ev dihêlin ki zarok eşiqdarî çekê bibin. Yanî rastî em jî rastî hemahengiya me li gel Qesedê ew jî seranser dema ki zarok berê xwe didin wan ew jî radestî Ofîsa Parastina Zaroka dikin. Bi vî awayî zarok radestî malbatê jî dibin. Me hinek halet şopandin jî û haletên bi UN re jî hatin şopandin. Ev zarok vedigerin medreseyê xwe, vedigerin dibistana. Rastî yanî ev rêveberiya xweser jî em bêjin karekî gaveke herî mezin avêt di tesîskirina vê ofîsê de an. Kek Xalid, heta niha gelek halet hene ji me re dişînin, ji Rûdaw re dişînin, vîdeoyan dişînin xwedî xwe, divê belav bikin, ew jî zextê li me dikin. Em belav dikin haletine. Gelek kes heta niha nehatine vegirandin. Ê xwedî xwe ku çalak pê dikevin. Ne min got li cem me re jî derbas dibin. Ewana çi ne? Rewşê wan çi ye? Wê vegerin, ase ne, hûn wan jî dişopînin, nas dikin meselen, hûn ser kar dikin nakin? Rastî me got dema tesîskirina ofîsê yanî nêzî du meha bûye rastî kar li ser tê kirin. Yanî hinek zarok ê nediyar temam kar li ser tê kirin. Em bêjin jî yanî di milê Hesekê de, başûrê Hesekê rastî yanî di salê 2016 û 18 de neh ji bin destê DAIŞ'ê jî hatin rizgarkirin temam hinek zarok di wê de ka di wê de jî wendanê dema DAIŞ'ê jî desthilatdar bû di wê û di wan deverana de û hin zarok jî anha ê hatine qeydkirin, hatine şikayetkirin li gel me, em li ser wan kar dikin. Ciyê wan diyar bibe û vegerin malbatê xwe. Ema hinek dem ji me lazim e. Yanî piçek rehetbûna û rojkandina sîstema. Van ofîsa pêwîst e di demê pêşerojê de ev sîstem xweşik were rûşikandin û ev ofîs karibin gavnê xwe bêtir û meztir bavêjin. Baş e, ofîsê Hesekê çalak e. Di heta niha di mehan de deh kes vegerandine, tiştekî baş e. Derê din me nebîstiye yan xebere nadin ragihandinê, bira çi bikin? Kesekî li Dîrîkê dixwaze zarokê xwe, kesekî li Kowanê dixwaze, yanî ew were Hesekê cem te, lê ew her niha ofîsan, ji bo çi ew ne çalak in, çi bikin? Xelk çi bike? Na nexêr, yanî rastî ofîsa Hesekê ji ber rastî karê me tewsîq bû yanî milê hiqûqî di me berê kar dikir. Hinek kar di vê mijarê de bêtir bêtir ji hev derdikevin. Hinek ofîsê Meydinê ê seranserî Bakurê Sûriyê jî damezrandina wan û kesê tê kar dikin nû ne. Li Qamişlo jî hat ragihandin yanî li ber ragihandinê vegerandina zaroka ofîsa parastina zaroka ya Kantona Qamişlo ya Minbicê jî û ya Kobanê jî berî demekê nêz wan jî ragihand. Vegerandina zar hinek zaroka li malbatê wan. Ema yanî Rêveberiya Xweser ana kar dike bi çi awayî hemû şideta li ser zaroka rahê jî. Baş e, va di mehan de te deh vegerandin. Çend halet hatine dixwazin zarokan dixwazin we tomar kirine ku hûn ser dosyeya wan kar bikin. Rastî hat belavkirin do di seranserî Rojhilat û Bakurê Sûriyê 86 zarok bûn. Ê li ofîsê we hatî tomarkirin. Yê li ofîsa me hatî tomarkirin rastî ew jî hinek taybetmendiyê wê hene. Bes em bêjin nêzî bîstan e ema heya deha hatine vegerandin. Yê ew jî qesedê resm fermî ew radestî me kirin em jî fermî radestî malbata dikin. Rastî yanî anha kar tê kirin gav gav din bên avêtin ji milê Rêveberiya Xweser vê ji bo parastina zaroka bi giştî me got jî karên giran di milê sînaî de ne tenê eskerkirina zarokan ne tenê Warên din de jî. Demên bi zarok berê xwe didin milê çekdarî, di hin warê din jî zarok bên parastin. Yanî em jî ana fikir dikin heta di milê zarokên ku tawana dikin rastî yanî em bêjin her civak wisa ye tawan tên kirin hinek tiştên jêr dibêjin cînaî tê kirin. Parastina zaroka di milê hepsê jî bê kirin. Yanî bive wergere yanî hinek ev daxwaz hene wergere milê islahî. Ger em tev dizanin ev e serê deh sala ye di seranserî Sûriyê de şerekî tund berdewam dibe. Ev jî rast rast tesîra xwe li psîkolojîka zaroka dike. Min xwest ser UNICEFê ji te pirs bikim, peywendiyê we bi UNê re ew çawa dişopînin, çi ji we dixwazin, herkî hûn haletê wan ê ku vedigerînin wan agehdar dikin, çawa ye? Rastî yanî haletek tê vegerandin li ser ragihandinê giştî tê belavkirin. Ji xwe Rodaw jî dişopînin. Em jî li gorî qewamînên navdewletî tev digerin wekî Ofîsa Parastina Zaroka û wekî Rêveberiya Xweser jî. Li gorî zagon û qanûnên navdewletî ev tevger tê kirin. Bi rastî me got jî yanî wekî Kantona Hesekê ji di min de jî. Dema êrişkirina li ser dibistana ji milê dewleta Tirk ve û hilweşandina wan dibistana û cara duyemîn dema Wan malbat û wan zarok û malbatên wan berê xwe dan bi cihkirin, hatin cihkirin li dibistanê Hesekê. Rastî yanî bi dijî ya êşek çêbû. Yanî heya anha ji wekî UNICEF rast rast xwedî van zaroka û van dibistana û vê xwendinê tevî derneketiye. Ev jî cihê dilêşiyekê û mixabiniyekê ye rastî wekî asta navdewletî û dirotiyek di asta navdewletî de peyda dibe rastî. Em jî bêjin û banga me ji hemû rêxistinên navdewletî re jî xwedî derketina li zaroka li seranserî Bakur û Rojhilatê Sûriyê û xwedî derketina li vê xwendina xwendina van zaroka çend ku heger bixwazin arîkarî kên li gel van zaroka bikin ew ê xwedî derketinek Baş. Haletek we niha li ber me jî ji bo temaşevanên me bizanin me bi çavê xwe dîtin zarokek radestî xwedî wî kirin, îcraat dikirin, îmze kirin heta ku wergirtin. Gelekî spasiya te dikin. Tu yanî soz didî ew kesên ku zarokên wan çûne wê hemû vegerine û kêfî wan xweş be, dilê wan xweş be. Ez ê vê mijarê jî bêjim. Ofîsa me me got gavê wê nû nû ye. Yanî çi zarokê çi şikayetî hatin cem me em cidî dişopînin wekî Rêveberiya Xweser, wekî Ofîsa Parastina Zarokan em soz didin ser van dozana venagerin, ser van şikayeta venagerin û em ê bişopînin heya dawî. Gelekî spas Xalis Ceber, Hevserokê Ofîsa Parastina Zarokan li Hesekê ku tu mîvanê me bû. Gelekî spas. Belê we guhdarî kir li Xalis Ceber, Hevserokê Ofîsa Parastina Zarokan li Hesekê. Niha zarokek li ber çavê me jî radestî xwedî wan kirin. Berdewam dikin dibê ew karê xwe, ew kesê hemû zarokên wan çûne yan hatine birin, wê zarokê wan di demên cuda cuda de heta ku dosyayê wan bi serî bibin wan bibînin wê ji bo xwediyên wan werin vegerandin.